Dîwarên xaniyên gundekî bajarê Amedê hemî ji kevirên reş in. Gundê bi navê Çepenya ya ku girêdayî navçeya Çinarê a ser bi bajarê Amedeyê ji gundên din cudatir e. Lewra gundiyên vê deverê hemî xaniyên xwe ji kevirên reş ava dikin û dixemilînin. Bi salayê mezinên vê gundî xaniyên xwe bi van keviran çê dikin. Li gund xeynî xaniyan, mizgefta gund, dibistanên zarokan û malên taziyê jî bi heman keviran hatine çêkirin. Sedema wê jî wisa tînin ziman. Vira hepkî hewa wî serî ne. Îja tûle pîrket vira deyemî şilavin. Îja kevirê me tu dibînî çawayî. Kevira derdixin û hostayê kevira hene çê dikin û beton û hosta herkes zor çêke. û îstadixê boyaxê lê dixin heta dunya hev tişt pê nayê. Gund nêzîkî 5 kilometre dûrî bajarê Amedê derdorê gund bi kevirên volkanîk dorpeçe. Ji ber ku di qiraqek çiyayê volkanîk a bi navê Qerejdağê de bi cih bûne. Li gund nêzîkî 200 mal bi vê şiklî hatine çêkirin û hatine xemilandin. Li gund hosteyên kevir şikandinê hene. Yek bi yek kevirên li dor gund an li ser erdan kom dikin, dûvre şikil didin keviran, an jî bi xwezayê ji wan xaniyan çê dikin. Dûvre jî bi hunerekê serxaniyan bi boyaxan dixemilînin. Gundî amaje pê dikin ku xaniyên ku ji van keviran hatine çêkirin, zivistanê germ e, havînê jî hênik e. Ya özelliğe kevirê ana van kevira mesela xaniyan bi kevira çê dikin zivistanê germ e havînê jî hînik in. Yani kal û bavê me de em van xaniya wa çê dikin û hîna jî dewama wî heyî te guherî. Mesela xaniya wayî. Özelliğe mesela anaka nexş mexşa lê dixin. Mesela kevirên mezinin wa tîkanî datînin pê him zû dîwarê wan radibe te guherî. û dawê de boya mawaxê lê dixin yani pê xweş dikin ew. Vê volkanîk şewitî yani. Em bê 4-5 serheza seberî şewitî. Îja kemça berdine ew dirêjî radibin. Mesela mezinê metrek 2 metre ne. Gundiyên Çepenya dibêjin ku geştyarên ku serdana bajarê Amedê dikin, divê ku serdana gundê Çepenya jî bikin. Lewra xwezaya bêhempa li vê derê ber bi çav e. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, gundê Çepenya ser bi bajarê Amedê.